Eyo bi xêr bên bo vîdeoyekanî. Eger tu yê nîbî kanalê min de ji bîr neke kanalê min subscribe bike zengila pirava lê de to bi te rîsale bide ku ez vîdeoyekanî tînme xwe û tu bîya êkî ji xwe te ewilî bînî çimku ez hemî gava ewilî ku pêş vîdeoyê heta komentê hemî te ewilî ka lo bînim û dixînim û cewaba dem. Wê jî ji bîr neke zengilê lê de û Instagramê min jî follow bike berê vê vîdeoyê dest pê ke çimku ev mesele Instagramî Eve min Instagramê de got bû dê Q&A çêkem pisyar û bersiv çimku YouTube min bû 30 K yanî her 10 K û min pisyar û bersiv çêdikir. Bez vê carê min got dê cêwaz dikem. Wasa dana bû di çawa cêwaz dikem yanî hindek tiştê zehmetir kem et nav de yanî Q&A gelek bê zewq e rastî ez gelek hejî nakem. Min got pisyarê te wî dî her dubare ne yanî bara pitirê ji we ji mirovî pisyarê mirovî min girtî pisyarê mirovî. Bara pitirê wan pisyara xir dubare ne yanî nexweş e ca berê dê evê Min hizre kir û min bi xwe tiştekî cihewaz jê derê xist. Vê vîdeoyê de min got ba du kesayetî yan du tişta firêke ez dê êkê jê girim. Ew nehêt hevalê min ew ez nasim teqrîben yanî not sadê ji xwe ez nasim dê keriya digel heye wê dê piçeka bi zehmet bîtin ev vîdeoya. Few moments later. Di navê vîdeoyê keme çi rastî. Keme Friends Challenge vol wala nisa din heval challenge ne. Jê jê êkê jê bigire challenge ne. Velhasıl di navekê bû bînîn bû vê vîdeoyê û rastî biryeka xweş e jî min bi xwe hejê kirî hizirim hina hez hizirê kirî dê nûkeke tasîrê di vîrê de me dayene berê gel wan naveyê we bû min firê kirî yanî eve bîte partayekê ya ji min veke we hejê kir û ev vîdeoya we gihande 5000 layka dê parta duyê çikem çimku we gelekê di firê kirîn û gelek pisyarûn û yanî vê du sê vîdeo bin ne êk parte tinî bî çimku gelekê tatî Bez yê vê gavê de ewan ewê nêzîkê min ê pitir et nasim. Belkî sê çarek yan naynasim. Bes ew xir ewê tavoret min bi têkeliyeka qewî digel hey û geleka bi zehmet e bo lêgirtinê. Bes hindî ji min vê de hemiya cab de ez wê bila min heqê êkê nebî cab nede. Hemiya lê cab de. Ji bîr neken kanalê subscribe bikin û Instagramê follow bikin û te dest pê bikin. Pisyara êkê bo min hatî Serok Mesûd yan Serok Nêçîrvan. Yani her du serokin bes heke yekê lê bigirim dibim Mesûd Barzanî çimku ew serokî kevin bû û nizanim Mesûd Barzanî. Real yan Barça? Yani tiştekê gelekê wî heke tu hînî bî kanalê min de tu zanî ne Real bes heke tu yê kevin bî te vlog dît bîtin ser Real taban Real Madrid. Hû! Bana yan Sana Berzencî. Yanî ev her du kes yê min gitî reqem êkin her du giref min gel hesajê dikem bes Sana Berzencî. Ez gel hej dengê Sana Berzencî bikem tu çine. Eve yo diyar e yanî Messi yan Ronaldo. Ekîd Ronaldo. Esas hej Messi jî dikem hinde cara. Tû! Arko Official navê hemiya min ê digirtin çimku min pisya nekir bû ka navê te diyar kim diyar nekim wê cavê neynasim navê te diyar nekin yê te Arkoyê me diyar kir Arko. Ve çûna çend xulekan yan hiking bû çiyayekê. Dê ez heş rêve çûnê rastî piyasa nakem kêmê çend xulekan. Bes çiya we tişta ez gela hejê dikem bara pitir nav daristan ez gela hejê dikem wê cadê bîte hiking. Û înşallah biçine Kurd çiyayê elemî yê Dihokê pêk be. Orkî jî gel xwe beyn û çiyayê vebikeyne bela. Elind Hazim yan Bilind Îbrahîm? Bilind Îbrahîm. Bes ez reş Elindî jî dikem. Seke eve zanî nûke çawa ye? Eve nûke pisanahî ne yanî eve ew sê zîka cor lê bes piştî hingî pîç pîçe çend çite serî zehmettir lê têt. Êk car Hema min merhela dimayî ke kire merhela diljanî. Xwedê hema merhela diljanî ew ca eve bes min ew lê girtine ew piçek min girtî ez her du kat nêxistim bes got diljan an David Beckham diljan an niza kê yani hind bû diljan an Tesla hat yani ev diljanî ev vîdeoya dagîr kirî be çî ne dê çîn dê hindek gehîne wî pare yan ayîndarî. Eger çi heqiyê yanî rastiyê ez xwe dê bêm pare. Dil sanki hemû bes min vêrê de dizanîn û vî dildara piştî vê pisyarê bi xwe dê. Her dilwê re wî diye û dildaran Musa. Xwe de ez heşer du gotiye bes Musa ez berî wî dinasim bes ekîd dil. Dilû jî gelekî bizawqe yanî maqûl nîne mirov hejê neke. Bes dibî te Mûsa. Çimku dest pê kes wî. Hû! Nîko yan Diljan bes her duka nabî. Ev xwe Nîko min çi nedîtiye û min çi yanî diristahî min cîtiyayê de labekê derê nasî piştîngî em ê pê ku me pitirê nasî yanî ez heş Nîko dikem gelek bes Diljan is my boy yanî Diljanî wekî dît nasim û ji mêje dinasim û Diljan. Û David Beckham an Ronaldo. David Beckham. Tesla yan Audi. Ez pitir Tesla ya tajim, îca dê bîte Tesla. Pizza yan taco. Taco. Sana ye. Avrupa. Ekîd. Musa yan Nîko. Anûke zehmet e. Anûke zehmet e. Çimku her duka ez Audiyê de dinasim. Min bi înternetê de niyasîn. Hekim bî sosyal medya ne ez vê dibim sosyal medya bes. Berwe dibim sosyal medya. Ez pitir gelkêş kir yani pitir her roj. Ez xwe dibim Xwedê ew zehmet bû. Sorry Musa Niko Niko gecere. Ey Hayat Xelîl bira. Hesar gel heşar monî ya bes Hayat Xelîl Hayat Xelîl bala bala. Hayat Xelîl yan Karzan Dîwalî. Gelek ihtirama bo şûlê Karzanî ye û şûleyeke sergêj e bes. Eyat is my boy. Dibîte Eyat. Hûn xwedê bidin Nezîr Saban David Bêzer. Vlog yan reaction. Xwedê zistanê reaction havînê vlog. Zana Doskî ya Nijyar Pîto. Xwedê ez gelek hez zana dikim. Zana dizanê jî. Tu divê vîdyoyê bînî jê zana bes. Xwedê dizanî ew ê min dîtîn ekî dê berî we hên ew ê min nedîtîn yanî û teban Pîto Pîto axayê me û axayê me yê gundî ye jî tu dê bîte Pîtlê Pîto heto bêjin. Çi lê dîfra Romî Herkî yan Ro hema Romî Herkî ez heşa lê diyem bes Romî Herkî you know is the best. Dîfra ama esre min nezanî panda kî ye kî dadu gelek dê na qutanê ya dadu. Qutanê sibek xwedê hez kir. Dadu Kurdiş. Xwedê ev sêrekî yanî tu sê rûyê min ev vîdeoya min berî isbah min got bo vê vîdeoyê firikene ku ev yê kirî yanî Min gote bi xwedê ev yûel mirovî kê mirov bizane dê kê jê girî. Ez gela eşir romî dikem û navitî jî ez gela hejê dikem. Bes ez pitir goya xwe demê navit zerdî ye û cedê bîte navit zerdî. Dîfra Karzan yan pino. Yani ez bim her du êkin yani. Mirov hej karzanî biket pitir nefs tiştî jî mirov hej pinoy diket. Pinoy ke dê hej karzanî ke her du ke bes ez dibêjim ke ez nêzîkê kê me pitir Karzan. Diljan yan Arman Zêbarî. Diljan. Hû! Diljan yan Cîlan. Û gotî bila nav diyar ket. Efû. Diljan yan Cîlan. Uh, ev ya bi zehmet e. Xwedê Diljan wekî dî gelek nêzîkê Diljanê me û Cîlan jî Kontakta hev gelek heşkarê wê dikem, heşkesetiya wê dikem gelek xudan şiyan e. Ca Diljan. Sorry Cilan. Eve hemû bîrxistê admînê Diljan ye. Kovan kovan ewîdî li bi pirêka Diljanî nasî û rastî kureke bi gelek hejê kirî û gelek ez hejê dikem yanî hevalekî ez gelek hevalîna min Bûyî gelek yani ez gelek hejî dikem. Xwedê ez min xelet got hevalê min bû dirist e. Îca here hev her dike Kurdiya min ve tiştekî vê te dirist bin. Îca geheşta we wer mesela bes çi nîne. Kovan yan Diljan? Diljan. Bes ez gelek hej Kovanî jî dikem. Ez ê bîta Diljan. Diljan yan Pelwan. Ev xwe behsê Pelewan ye. Yarî gaming. Diljan. Pelwan. Silav bi te gelek hej pehlewanî jî dike bes dê te Diljan axir bûne Diljan bo ez min got te burka Diljan ya burka Diljan Diljan yan zana doskî zana xweş kure û Diljan xweş kure dê bî te. Surîzan Diljan. Hêlîlok yan Ciyan Haşim. Xwedê ku ku partî bû min ji her du kir çêtir e. Ne Hêlîlok ne Ciyan Haşim ku ku partî. Ho Xwedê Diljan ha heve ewa ji xira qewîtir e Karzan yan Diljan. Yanî Diljan çik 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 çi ketiye ber Diljanê xwe de Diljan ya jê bire Karzan yan Diljan. Xwedê kem ez bêjim seve zehmetirî pisyara bû min hatî di wêrê de çunku her du kes gela hejêtiye û kontaktên geleka baş min gel her du ka hey û her du xweş kurin her du serkeftî ne. Dêwca elhesas ez evdî dikem pinê dikem heke yekê bil lêgirim te dilê dî nemî bes eve yanî ez heş her du ka dikem gelek yanî piştî yekin dest min heke Karzan nîşan. Karzan nîşan. Serî dilşan. Dilşan xisaret bî bere û dadu Kurdîş an umku. Umku notine yan dadu Kurdîş. Ew çekirî umku yan dadu bes navê tu dirist yet YouTube'î. Sekê. Taban dadu min pirêka umku ya nasî. Yani ew challengeek min hebû gel umku kir bû kêl pare bû. Ke we nedî bidê bû dame bilîn jî çin sek yani. Û dadu xweş kir ez heş kir dadu dikem û dadu li Swîd jî nêzîkê me. Bes umku yek min gotê min dadu pirêka umku ya nasî û um tarifa min digel tarif yani kontakteka baş min gel umku heye umku yani ez gelek nêzîkî umkuyî me ji dadu çimku ez gelek gel min umku nifçi dibêne kontakte heye û umku rastî xweş kira û dadu jî xweş kira û înşallah Mistaqbelî eko mistaqbelî de her du hene ve geyma gelê kene ve her du ku xweş kurin mihtiram bo her du ka bes umku notuneh çimku ez pitir nêzîkî umku notunehê me û ew dîmekî pitir geliyayê kontakt. Umku notuneh yan diljan yani seke yani bes ben mirov dike ku mirov keftê ama başe ez me ve axir vî tasîre ji min ve ku seke me eve axir baba xwedê eve gelek zehmet bû. Bes umku an Diljan. Taban Diljan eve çend sala nasim eve jî wêre ez nasim. Bîte mesela 2017 16 bû bîram bes mêje Diljanî nasim umku jî teqrîben neş gelek mêje hat nasim bes ez umku jî nasim ew Diljan bes Diljan gane wî Diljanî ber hevruke Diljan bes gel karzanî Deng ne babil ji ne deng de dibê me diljan û silav bo wê jî hene û bi xwedê eve eve ez vê ve wastiyam rast. Zanî em heqara av mîn û kafa em her tawa vê vexwin. Rastî ya xweş bû yani ev vîdeoya ez ewil care hemû min çêkiriye şûn wan. Ne ev vîdeoya dira bêjim binê berîka xwe challenge eka min çêkirî wê ca Ez ê bêjim ez hez dikim youtuber jî vê challenge bike çimkû gelek ab zewq e û ez pê mirov fewîdî dibîtin yanî kefte mewqif a wê ber kamîrê wê dinûke hêva bînin û tu zanî wisa bes baş bû yanî ez heş hemiya dikem yanî kî bû bes Hêlîlov û mamê David Beckham û Ronaldo yanî we cemaeta em nasim û Navidî û Romî û Elindî yanî ku ne hevalên û Bilindî bes Yedî xir yani hevalên hevalên yeka baş min gel hemiya heye û silavên bo hemiya heşwa hemiya dikem bi xwedê hiç hema besta piniya lê de ev hebû bi vîdeo vê carê dil ji bîr neke bigehîne 5000 like dê parta duyê çêkin ew pisyarê diyê te firê kirin ew neferê diyê te firê kirin neke hejê kir kenalê subscribe bikin instagram follow bike heta vîdeoya te dî peace.